Xetarî Şêx Mirza tu bi xêr hatî bo bernamecê morkirin. Xwedê xêrê bide te. Ser çava gelek xêr hatin ser çava hatin. Ez gelek bi hatina way dilxweş im. Gom gelekî bi xêr hatin. Tiştê daxwaza hûn bixwazin bi qeweta Xwedê. Tiştê li ba min hebit ez dîsa kirîme li xilmeta Xwedê. Her sax bî, her sax bî. Şêx heke tu xwe bitir bide nasîn bo bînerê bernamecê morkirin û bînerê kanalê Badînan Saet xwe bitir bide nasîn Şêx Mîrza Xetarî kî ye? Belê belê. Ez bi xwe navê min bi xwe Şêx Mîrza Şêx Sêno Şêx Brahîm. Asas gundê Xetara mezin, Xwedê mezin e. Belê. El sala 1931 Xwedê ez dayme dinyayê. Belê. Em piçûk bûyn el sala 1949 ez ê hatîme Lalişê. Belê ku bo cara yekê tu hatiye Laliş sala 1949 bû. 49 bû. Şêx li wî demî Laliş çawa dît yanî hingî emrê te teqrîben çend salek bû hatî? Em weleta min 31 bû li 49 ez hatim. Belê. A. Yani teqrîben 18 salek bû emrê te tu hatî. A durist. Em hatîne Lalişê Cemayê, Cemaya Şîxadî. Em cihêl bûn û em hatine xilmeta mala Şîxadî. Laliş kevnar e. Geleke kevnar e, gelek gelek gelek. Laliş asasa erdê Xwedê ye. Asasa heca Êzidiyan e. Belê. Vêca li wextê Îd û Erefata em hatîn li xilmeta mala Şîxadî, li ciwankirina Quba, li xilmeta mala Şîxadî. Bes gelek tengavî hatîne ser miletê Êzidî ye. Tu wekû Şêx Mirza çi tengavî te dîtiye, te bi çavê xwe dîtiye ku çi nexweşî û di van emrê borî de te dîtî serê Êzidiya de hatî, serê we de hatî, çi nexweşî tê te ber çavê te hatan û heka xwe hat be te ber çavê te nexweşiyek no bîra te bit. Vê carê em Hindek tişta em êd me dîtîn em dikarîn bêjîn. Belê ew te dîtî em ê te dîtî bêjîn. El sala 1064 xeter Yanî hewaley hezar malî me berda ser xatira Kurdistanê. Belê. Alemê te'de li me kir. Gelek zulm û zorî li me kir. Ser xatiriya Kurdistanê me gund berda. Hewalî în yekê. Hûn kova çûn hingî? Wextê gund hatiye berdan berê xwe weda kova? Em çûyne nav Qayîdiya. Belê. Em çûyne nav Qayîdiya heta Xerşeniya û Şariya û belav bû, gund belav bû. A piştî hingî mîra daxwazî ji mihafid kir xetar bizivirit. Her kesek ziviriya dîsa gundê xwe. Derûber bûn sibûekê derûber bûn. A. Û vegeriyane ser gundê xwe. Û li sala 1973 dîsa me dît hindek tirimbêl bi şev. Hiştilisqof hevraz bûn bû Elqûş, şilîteke trimbêla gelek bûn. Gotin ev e cêş wê hat. Wê şevê dîsa xetarê am gund bird. Dîsa der bi der bûn û derkevna ev gundê ê cînara wekî dîsa nav Qaîdya wekî heta nav dina. Heta careke dî Mîra Tehsînî gote me hafid hal û mesela veye gundê me berdayî û ne ser tiştekî hema ji tirsê. Ji tirsa firmanê berê dîtibû. Belê. Belê dinê. Careke dî em vegeriyayne ve. Ev el 73 bû. Û wekî dî wekî dî ev êd min dîtîne. Êd min dîtîne. Bêja bihîstinê ez nizanim ya wisa wekî gotinê be ne wekî gotinê be ez dixwarim bêjim tiştekî zêde rastî rêya Xwedê beşereke bi rastiya Xwedê axivî Xwedê heval e. Belê. Dê nace bi ser bilind dirustî be. Bêja em Qet hatîne vê lalişê heca Êzidiyaya am. Min dibêjîn qewil me wê teyn. Belê. Ilm ilm ji bahtina Xwedê ji kerema Xwedê me Êzidiya wê hey. Bi rastiya Xwedê. Me qewl wê tê dêbêjit perçê min we dibê ya gelo du reş perçê ya an perçayê du rê ya. Wê dibêjit du reş klîma perçê ya. Wextê perça kilimî du klîma wî çêdibû. Du reş klîma perçê ya. Perçê min î cebar e. Du rê mewj dabû behra. Perşeya min nijyarek dikir ew çi nijyar e? Wê dibêje perşê min xerqet kir nijyar e, libas. El qendîlê hilgirt û verşara. Xizne kir, bira qendîlê xizne kir. Be'dî 9000 salî borî ji nû dihar kir her çar yar e. Her çar yar kî ne? Wê dibêjit Esrzade Şîxadiye. Birine navekê Xwedê xwe Şîxadiye. Esrzade Şîxadiye. Melik Şêxsine, Sicadîne û Nasirdîne. Ewan ev dinya erdîne. Ewan ev dinya tîna bi kar e. Pirşa her heft yar e. Her heft yar wekî çawa niho bêjin dîwan Dîwangêr Şehîd Xwedê, Ezazîl, Zurdaîl, Îsrafîl, Mikaîl, Ezraîl, Cibraîl, Nûraîl. Her heft mêrê di berî bedîl. Wê destê wan de mifte kulîl, ew dayî wê li hezreta Melkê Celîl, Melkê Celîl Xwedê ye. Belê. Wê di xilmeta wî de. Wekî çawa niho kombûnek çêbit û rayî tekbîr eva Ava hêj berî Adem a. Beş nebû. Adem nebû. Vêca qewl şadê bi hemê de ê temam Xwedê ya. Belê Şêx, eka bijîn Êzidiya çend dua heyne, rojê çend duaya dikin? Êzidî? Belê. Êzidî berî roj derkevit saetekê. Dê rabin Ji xewê berî kesb û kar û emel. Bi heqiya Xwedê. Belê. Bi heqiya Xwedê, bi heqiya Xwedê ê bivêt. Ê bivêt ehtiram û merîfetê bo Êzidiyatiyê biket. Dê rabit pişta xwe, ewil dê çit dest û çavê xwe şot. Sê mistît avê dê havite dest û çavê xwe, dê bêjit ya Tavsî Melek Şehde û îmanê min kir. Haço kel ser kaniya spî wê sibê kê dest û çavê xwe mohr kirin. Dê ête ser cihê xwe pişta xwe dê girêdet. Dê bêjt ya şêşim pişta xwe bi te girêdidim. Mehder ya şêşim mehdereke xêrê bi xweş te dixwazim. Êk keramet, êk şefîqet, êk neder, êk dewlet, êk aşiq, êk muhbet, êk dîn, êk îman, êk zar, êk ziman, êk heya, êk îman, êk aqil, êk fam. Ya şêşim tu aqil û fehmeka serê me bike. Ya şêşim tu Ehlê Siûdê di me bişixulînî. Ya şêştim bi xatira delîlê Xelîl Allah ke. Ya şêşim bi xatira delîlê axir zema ke. Ya şêşim bi xatira delîlê Hesenî Zerbaba, Dev û Şibaba, Mekke û Medîn û Kaba, Êzdîn Mîrbabê çendî baba, mezinê çendî sehaba. Ya şêşim tu me nav şûrha xwe de bisitirînî. Eve dua piştgirê danê ye. Belê. Piştî wê dê rabit berê xwe de te aliyê rojê. Dua. Ez bim Êzdî gelek îhtirama rojê û qudsiyeta rojê dikin. Heqîqen îbadeta Êzîdiya roj e. Roj ronaya Xwedê ye. Roj nûra Xwedê ye. Roj çavê Xwedê ye. Roj qedîmtir e ji berî beşer xeliq bit. Îbadeta Êzîdiya roj e. Berî roj hilatî dê rabit, berî roj ça avaş dê rabit sekinit. Wekî duayê gotî ê sekinit heta dua xwe xitir diket. Tiştê dilê xuliqî ê xêr û xêratê, ê dînî îmana, ê merîfetê, ê başiyê dê xwazit bo miletî û her kesekî ehlê Xwedê ehlê îmanê bit. Em ne bo miletê xwe bi tenê dixwazîn, em bo ehlê Xwedê û ehlê îmanê dixwazîn. Yanî bi heqiya Xwedê ev e heqiya Xwedê ye. Bes vê carê em em dikarîn bêjin. Bes alema dî behsa me nakin. Em behsa hemû alemê dikin sitariya Xwedê. Û du alemê dikin sitariya Xwedê. Belku êzî xêrxwaziyê bo hemû mileta dixwazin, pişîngî bi xwe ji dixwazin, talî bi xwe dixwazin. Erê dî berî hemê bo alemê dixwazin, paşî bi xwe. Bes ez kefîl alema dî behsa me nakin xêrxwaziya me. Na misoger me nedîtiye. Belê. Heka xêrxwaziya me kirba û daxwaziya me kirba firman û tazil me zor li me nedikir. Baş e ev ez bêjin kefta soyekê kî divêt vê şikarî biketin da ku ev zilm û zordariye bêze nemînetin da ku bêjin Êzdî û Mesîhî û Bisilmû di vê Kurdistan de di vê Iraqê de bijîn wekû birayî. Eva kî bit kî bit serokê dewletê eva Sûriya me serokê dewletê ye. Ka serokê dewletê kî bit? Kurd bin, ereb, şî bin, kî bit? Serok ta dev zilma bi zor bête ser Êzidya ji ba wan e. Belê Şêx bêjin qewlê Nebî Smaîl te got ka bo çekê behsê bikey û wê bêjî hindek çekê. Belê. Belê. Nebî Smaîl kurê Îbrahîm Xelîl bû. Vê carê beyta wî wî dewa bihîstî û ba bihîstî me hema em yanî zanî çimkî alê Xwedê bû em ihtirafê pê dikin. Belê. Çimkî alê Xwedê bû. Beyta wî wa heydê bêjit her kesekî alê Xwedê. Belê welle tu zanî çawa. Niho dê alem bêjit Allahu Ekber. Ew kesê bêjit Allahu Ekber lazim e te'dê li çîçkî neket. Belê. Lazim ew kesê bêjit xwe bikete ahlê Xwedê. Lazim te'dê li teyr û tewalî, te'dê li heywanetî neket, te'dê li beşerî neket. Tabi'ê ebadetê bit, tabi'ê Xwedê bit heta Xwedê bigehînte mirazekê. Miraz çi ye? Sibey axiret wa heyî. Axiret wayî ha axiret wayî dê hewcê Xwedê sêla me celîqê wa hin rojê teqîn du bişt ku mar wê teyn çî bêjî wê axiziyayî emelekî hurrî helal hebit dane kefte wa gaviya ha no em bêjîn el qewlekî me dê bêj rêya şîxarî ye rast e ne ye xwar e. Hinciyê rasta mala Adiya îbker bû kîn û qehra navbeyna wî Siltan Şîxadî heftî hezar dîwar e. Hindê Şîxadî ji xwe dûr kir. Rêya Şîxadî ye rast e û neyê bi nehîne. Hinciyê rasta mala Adiya bi xerqa xerqê Şîxadî bi qehr û kerb û kîn e navbeyna wî Siltan Şîxadî heftî hezar çêyê dibefirîne. Hindê Şîxadî ji xwe dûr kir. Rêya Şîxadî ye mezin e ne piçûk e. Hincî kesê dilê xwe bo mala dê xirqî neketike bavek yanî ma bavek sibay axret e. Bavek il axretê ne dibite zava ne dibite bûke. Tu bû ku zava li axret nîn. Na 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 bû ku zava çî ne? Ew ruhêt hurret helal. Ew ruhêt hurret helal ew ruhêt wan wextê emrê Xwedê diket. Ruhêt paqij. Ruhêt paqij. Ew ruh dê çinin axretê dê pê êne pêşiya wê ruhê çakê Xwedê xasê Xwedê ev dev û şibabê şiya ruh ewê ruhê dê bene xizînê heta emir tê ka wê ruhê bavêjine bedena kê helalî kê helalî bedena kê hermeta helal ew ruhe dê kevte bedena wê ruha helal wextê Xwedê hatin ew ruhe dê dihar bite dinyayê. Nuqteke hurre helale hurre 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 helale ew ruha dê dihar bit û dê piçûkî dê dê neeca bite piçûkî hatî medresê dê ji te kulya û hindisa û der û bera dê bi ser kev dê bite reîsê ê dewleta. Mane ew ruhêt helal wextê heke xwe nenasin ew reîsê dewleta bila bizan ew ruhêt helal in bila ferqê navêne bisilmanî. Feley Êzidî cihû beşer e. Her kesek ser diyanetê xwe, her kesek û rêya xwe. Boçî ta di zilm û zêl Êzidîya dikin? Êzidî milyonek tênînin, alema dî milyar e. Divê ne Êzidîya xilas kin. Na, na. Tu bêjî Êzidî xilas bin yanî ev Xilas nabin. Sed fermana bi tirê tatin. Wek wê diyar 74 dibêjin bes niş 74 e. Êzidî hingî ev sinet nebû. Berî eva 40 50 sala eş Mûsil û binda yanî netizanî ke Êzidî heyne ka nîne. Bes niho eva sinet derkeft û televîzyon û kamîra û sewirkirin derkeft Êzidî bela bûn heta bi Emrîka derkeftin. Xilasbûna Êzidiyan nema û ev ez bêjim me te namirê dime heqê Êzidiya diyar bin. Û her kesê roja xudanê me roja Awsî Meleka. Hinde tez zilm û zorê êş wextê ê ê cidad û cidad û cidadê dime firmane li ser me. Gunha me gaşte deriyê Xwedê Teala. Vê neqlên mewcûdê ilmê Xwedê deftera Melik Fexredîn dora Tavsî Meleka. Heta Tavsî Melek vî agirî venemirînit venamiriyit. Çî kesê Tavsî Melek nehebînit ew ew dê doşê cehennemê de mencelîqê de dê bînit. Çî kesê li pê Tavsî Melek neçit ew dê behr bit behra bê bin heta dinya dê di qîr û qidranê de bit û jê dernakevit. Welle çî kesê Tavsî Melek bihebînit welle Tavsî Melek î muqtedira barê wî sivik kir. Tu zanî çi serê miletê Tavsî Melek kirî? Em qewmîn em em êzidî qewmîn qewmîn rojekê fela el salê xemsînata erbeînata Teadel felaş dikir alemê mizbetek çêkir qedimî papay kir. Bele. Vatîkan, Baba Polos got îlacekê li me bike. Teadê zilm û zorê alema li me diket. Wa me dikujit bê sûc bê sebeb teadê zilm û zorê li me diket. Îlacekê bike. Hingî got lêrenî xûn Got hûn bêjne min sewalekê dibêjim Êzidî mayne el Iraqê an na? Got wela wê dimayî pa salê çila û pêncî hebû. Wela heke rib'a melyon mabin a mayne nemayne. Ewî tarîxek derê xist got li vê tarîxê Êzidî 84 melyon bû. Vê carê ka çawa Xwedê Teala emir kir, bere bere kêm bûn. Alemê re çoka wekî tiştekî dibêjin teada lê kir, bere bere pê de hatin. Ev sinet nebû û pê de hatin, pê de hatin heta ah îro roj, heta îro roj. Ah. Bes bawer ke 100%, 100%, 100% bila qenc gudariya me bikin û gudariya me bikin û bizanin. Vê neqlê Xwedê Teala dinya teslîmî Tavsî Melek kir. Tavsî Melek reîsê milyaket e. Melkul Melaîke, Heyyul Qeyyûm e, wekîlê Xwedê ye. Belê Şêx ma goka behsa beyt Nebî İsmaîl bikin ku Bila ser çava. Çunke behsa yê bikin bo me bêjî. Bila ser çava. Carê wextê Brahîm Xelîl Xwedê perest bû. Wextê Nemrûd bû. El pê Nemrûd neço. Xwedê Teala da dinyayê Brahîm Xelîl. Brahîm Xelîl ye dirêja. Em dê kêm kurd birîn. Nebî Simaîl Xwedê dayê dayika wî Hacer bû. A. Bicarê wextê Brahîm Xelîl havêtinya agirî Brahîm Xelîl daxwazî kiribû gotu miş Nemrûtê agirê Nemrûtê kafir bike xilas e ez bi qurbaniya te bikim çî tiştê li ber dilê xwe xas e. Vê carê wextê Brahîm Xelîl û Nebî Simaîl geştine êk Cibraîl sekin. Gotê qewlîş qirarê tewa gotî tu miş agirê Nemrûtê kafir xilas bikey çî tiştê li ber dilê xwe ez bi qurbaniya te bikim. Tiştek li ber dilê te yê ezîz te bîne ez Simaîlî pê vedim. Min serê Simaîlî ji te dibê. Destûriya Xwedê. Tamam. Silaveke Ew neviyê el xêr e. Bavê neviyan û giyan û xwendina wan ji dêra ya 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 Hey Nebî Simayl û giyan û. Silav bike el sema eday. Ew nebiyêt al keramat. Bavê nebiyan û giyan û qurbaniya xwe kirîna weleda ya ya. Hay Nebî Simayl û giyan û. Simayîlê tefala wêj deştê têtemayala Bavê nebiyan û giyan û pêşber bû bavê kala xemeq giran ji balaya ya. Hay Nebî Simayl o gano. Babo yo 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 megrî mebêja. Wan êstraya şavê xwe nirêja. Bavê nebiyan û giyana min qurbaniya Xwedê xwe bikujaya ya Hey Nebî Simayl o giyano. Bavo yo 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 em diçin. Û mîrê mezin li jor em divêyîn. Bavê nebiyan û giyan û qurbanê Xwedê xwe em şêyîn. Hey Nebî Simayl û giyan. Bavo yo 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 em direwayîn. Û mîrê mezin jor em ê dayîn. Bavê nebiyan û giyan û qurban e Xwedê xwe emir şayîn. Ay Nebî Simayl û giyan û. Lê jî. Wê çi daya ba'dayka pîra Dayê til me helal bike şîra te ser mersûma mîra ya ya Hey Nebî Simayl o gano. Simaylê tefala wê çi teba dayka kala. Dayê şîrê berê xwelm bike helala tê ser mersiba barê teala ya ya Hey Nebî Simaylo giyano. Ew meke nav hecara. Wê Nebî Simayîlî şûşte dest û cil û seyara. Bavê Nebiyan û giyan û her eşîrê me hela bi canê te re ya ya. Hey Nebî Simayîl o giyan o. Bavo yo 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 şilîta bînê. Dest û pêd min bişidîn. Bavê ne giyano giyano ruha şirîna tirsim xwe li ber kêrkê bilivînê. Hey Nebî Simaylo giyano. Aşlî daya zirava Dest û bê Nebî Simayîl girte Havê nena ayava Bavê Nebiyan û Gavên Xelîl hundir û dilê xwe de tengava ya. Hey Nebî Simayîl o giyano. Aşlî daya Nûranî. Dest û bêt sima Nebî Simayîl nav de dayanî. Bavê Nebiyan o giyan o Birayîm Xelîl hundir û dinê Xweda wê dinalî of of. Hey Nebî Simayîl o giyan o. Ê temam Xwedê. Dest xweş şêx, dest xweş. Ez hey ez bim Nebî Simayîl hata qurtal kirin yani ne tiştek lê nekirin. Ne Xwedê afû kir. Xwedê afû kir. Xwedê afû kir. Cibrayîl beran ji baştê îna bi qurbaniya serê wî qebûl kir. Bîn gelek xerîbo tê te gotin. Belê. Xerîbo çend cor in, çend care heyne? Ewil car xerîb ser Mîr Mehî hatiye gotina. Cara duwê ser Mîrek û Extiyara hatiye gotina. Cara sê ser Feqîra hatiye gotina. Cara talê ser Aşiq û Tarikê Mala Şîxalî hatiye gotin. Yani bêjin çar coret xerîb ye heyî. Çar xerîb heyî. Belê. Tarî yek xerîb ye. Ev qeweta Xwedê. De kerem ke şêx. Kî ji wanê dilê te? Hema dilê te ye çi kujan te divêt bêjî ew ê. Bela ser çava. Xerîbo Xerîbo felekê gote mîr bihoşe cana min got te neşestrê wan giran Amî Cibran Qazê Rebbil Alemîn Ab hezar wêng li bas wê dixayo loy loyo Feleke sond xwe re tobe darem Piştî Mîr Mihê Lawî sorê da xwe nexwarî of of Asoyo zuqrana na dema tu misafira loy loy loy. Mîr Mihê Dibêje felekê felekê felek xwe li min nehêle û serê min bijo dilê xwe li min nehêle of qebrekî min bikole mezin meydana melka mêra pişta min bida qubletê berê min bide wan qub û hilêla. Belê dizaya hêlaş bire bike kêla wextê ji quce mayîş welat û memleketa berê xwe dina heca me şixayîn li şewranî Xuda xêyan îman hecacî da bêje rehmet û ser emel van Dê werên werên werin xizminê zê heval hê gund û jînar dey ku ba xwişk û bira werin werine sar sar werine sar ve xwizet ku va kunar Zincet Quba felek arşê sê Heyfima bixwaze mêlawî Sek rejê dema xwe nexwar Kefngayê gor malê mirinê Of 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 Wextê Xwedê we dama tu jara be dilyan Xelib xerîb il xerîb ya dil nazik in dil kovanê Ji malê dayî baba, xwişkan û bira heval û hogira gelekî dûr in. Heval û hogira ser de emel û ulin. Zincet quba felekê spîna Zincet quba felekê spîna Asasê tu behrê kulin serê tu erşê êlîna. Heyvan mixabina bixwaze mîr mihêlawî Swarê rejanê dema xwe nexwar Kefte tengalê goral malê mirinê Of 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 oy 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 El bextê Xwedê we dema tije dinya xelkê xerîb nekat Xelkê xerîb il xerîb ya dil nazil kovanê Ji malê dayî baba xwişkan û bira û vala gira bêhîvî ne. Belê Şêx tê şükür yanî tu rêwîsa din e tu wekî bijîn wan zarokên berê tu neçûye ser rehlayê û meelim te nedîtîne û ku bê fêrkirin ka çawa bixwînî binivîsî. Belê niho tu vî emrî de tu zanî bixwînî binivîsî. Tu çawa zanî ji kê derkê tu fêr bûye? Wekî nû gotî. Belê. Awî rehmetê nemirê ma baro ev axê û tilî elîf û bê nîşan min kirin. Vê carê min gotê çawa elima nava go binivîse nûn ewelî. Min got ve nûn ewelî. Go binivîse mî wesetî. Min nivîsî nûn mîm wesetî. Belê. We binivîse er. Binivîsî Kurdî gelê xweş bêje nemir guha da. Yani tu kelîmîna te bi pek banan bo navin. Bêje aqilê min yanî wekî ewan kilîma mesela mîrza, şêx gihandin hêk her da bêjme te berî hingî berî hingî baweriya te bê rastî rêya Xwedê ye. Beşerê bi rastiya Xwedê da standî nace. Belê. Berî hingî êkî bat kire min got were bîtaqata derkeft. Bi xewê. Belê. Yanî neş eşkereyê bi xewê da Ne bi xewê. Belê. Bibe elme vî piçûkiyatî te risaka. Ez çûm qelemek da min. Wa ava bîtaqatê kerem kir. Qelemek da min. Pasê Lalişê mala Şêxalî îşallah mixalife nîne. Wela eva bi xewê wa daye min. Bes dêca piştî hingî şino ev ava ev axê tiliyê nemirî daye min. Ez yanî ezî fêm mabûm wextê qelem daye min. Yanî bêjin wan 28 herfa zanî. Bel ew careke diyeke bo me bêjî ji ber. Elîf, bê, tê, sê, cîm, ê, zal, rê, zê, sîn, şîn, sa, zad, tê, vê, eyn, ğeyn, fê, qaf, kaf, lam, mîm, nûn, waw, hê, yê. Dest xweş. Bel hazir e. Vê carê hê şiklin. Dê dê abata bilind e. Destekî dê dê kin dê î, bî, tî, sî. Yanî bi sê şiklin her êk bes destek dê bilind be, destek dê kin be, destek wesetî. Belê. Şêx Wextê demê çon qubis pît kirin û geç geşt kirin berê. Belê. Hingî çî dihate gotin? Yanî wextê qub qub spîkirina quba çi tata gotin? Belê belê. Belê Babê Şêx. Belê. Heke li Êsya be û heke li Êsivnê be û heke li kê dirê be. Em bêjinê girê Gêçînî, Doxata. Belê. Hate serê wî girî kon vedigirtin û çend minteqe hemû dihate dîwana Babê Şêx. Gêç ji wê dirê rad kirin. Wê dirê rad kirin heke rojekê duwa sêya çara ji wê dirê rad kirin û bi mexmela û bi zebala li qeysa heywanê dixwe. Mesela qaşa ker bûn, hêstir bûn, didbar dikirin û diînane vê dirê. Û tê kûr hê diçê çên û vê carê qelandin bi kaya kitra gir ya dexlî û heke hindek darê tûr dihavênê dû roja şev û roj agir dihavênê diqeliya ew gêça gelek bû yanî gelek bû wekî bêdereka dexlî wisa kom dikir û diqelandin. Ew ji doxata tînin. Ji doxata. Belê. Ji doxata tîne vê derê diqelandin. Vêca ev niho baguran mewcûd in. Baguran hindey dirêj a hindey mireba ê berî. Eme gotê qato tavêdine vî alî vî alî û dîsa ev dewara, ev hêstira wekî cêncerê. Digêra û xilmetkar ê di mala Şîxadî Behşik û Bazdana ewil kes berî ku ne xilmetkar bû. Belê. Berî Behşik û Heta niho şez bin berdam. Heta niho şez mustemir in. Belê. Û bê hêr ve ye, bê ratib û bê meaş û bê vir de wê de. Ev tebereh bo Şîxadî. Xwedê heye. Xwedê Şîxadî xilmeta han qebûl ket û hazir e û miletî. Di vê carê wekî cêncerê guranit gêra arê gêçit hûr dikir, tavêt hinde xilmetkar sekin serra serra dikir. Serra dikirin û wê serradê vêca dibû ar cebala li nik hostaya. Hosta ewil dê girê daban şixreha. Belê. Quba Şîxadiye bilind bû sê me digotê tarmar. Çar şixre girê dan heta ya binî digeştin. Bi ser wê dikeftin sê şixre dî girê dan heta bi ser wê dikeftin dû dû dî girê dan heta digerina ber hilêlê. Bêje sênîkê tinde ê yêçê şêlan û bêje êkî da destê êkî û hosta pê da hat valî cit kirin. Ne ne bi destîş. Belê. Pê da hatin heta Şixirê duwê xilas bûn, ew vet kirin ta ne ser ê nîvekê. Ê nîvekê ji xilas kirin ha ne ser ê taliyê. Ê taliyê xilas ha ne ser kursiya vêca pê de hatin. Yanî hesaba heyvekê bi tir tewil dikir. Bel ingî tiştek li gel digotin. Ah. Ew çi bû ka? Beyt û xizêmek û payîzek digotin. Bele ka tiştekî bo me bêjî. Bele ser çav. Şevîv ser me hatî sire payîzeke bi hêle hêyê em yê kar û barê zivistanê oy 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 Ev ser me hatî sire payîzeke bi hêle hêle min kiriye kar û barê zivistanê oy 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 Ez ê herme silavga Şêr Mehmed Reşaya. Ez berê xwe dime sirê çiye pîrebabî meqlûmî şêxa girdê ebûreke berfê rişêneke gendebara barê. Ebûreke berfê rişêneke gendebaranê. Û sêvê rinde girana min girane nebû min jî hebabê temirî Bexdayê tirêkî mîranî xoxê Rostemê ge neşirî ecmil hewlikî payizê xortê şêxaniyê zirî emrê dinaniyê mirê dine co qucemên mala şîxadî sekim silavga şêr me mereşa heyî dikevne destê xortê nuhadî wê dikin yeman yemanê Yeman yemanê of of. Ev ser me hatî sere payîzê kef hêle hêle çende bile zû bezaya. Ez ê herme silavga şêrma me reşaya. Ez berê xwe dimêstrê çê pîre babî meqlûmî şêxa girtî ewrike berfê rişênike gende baranê hey bendewarê qetandin damanê dikevne reza. Sêvê rinigirana min giranê Nebûn mêvijî hebabê temrî Bexdayê tirêkî mîranî xoxî rûmigin niştirî ecimil hewlikî payizê xortê şêxan yezdirî ezminê dinaniyê Birê xwe di neco qucemayên mala şîxalî sekin Mislavga şêr Memer Şa wextê dikevne destê xortên wehatî wê dine ber qulpa simbêla şimba dubarî şirîngeza ez bendewarê. Dest xweş şêx dest xweş. Serên me vêm gelek dirêj in gelek dirêj in. Belê. Ev ser de xizêm. Xizêmê çî ta de gotin? Her ew bû xizêm çî ta de gotin? Xizêma may. Xizêmê ka bo me çekî xizêmê ji bêje. Me kurtî da Bekene hosta Elî bila bête dirê dikanê Bekene hosta Elî bila bête dirê dikanê Bila zebû xizêmekê çê bike nequtayê çekucî nekêşayê xergemanê Ev xêr û xweşî co qucemên mala Şîxalî hatin da gona xemleke ji xemlêt xudan îmanê Of of. Mekin hosta Elî bila bête derê Qeyseriyê bila zebûnekî çê bike nefesdanî meqesê nedidûrî derziyê Ev xêr û xweşî jo qucemên mala Şîxalî hatin davgana xemleke ji xemlê xudan îmanê şengezeriyê. Hay hû ava xizêmo. Xizêmo. Belê Şêx çend corê bêjin stranên nexweşî heyne. Yanî ez êm ê gelek nexweşiya da borîn cor heyne stranên nexweşiyê şêx. Nexweşiya bêjin. A nexweşî avê teyn ber ew meselokî firman e ew em hemû zar ew meselokî firman e bi ser nexweşiya de tê. Belê la vijê pîrê şik gelek bernase nafê ziyade wê diyar e gelek bêjin la vijê pîrê çi ye çawa çêbûye? Ev jî ew bi xwe navê wî Mîrza bû. Bavê wî sax bû hêj Xwedê nedayî. Ê di bedena dayika xwe de bû, bavê emrê Xwedê kir. Belê. Bavê emrê Xwedê kir, wextê Xwedê da dinyayê, dayika wî navê bavê wî lê kir, Mîrzayê Mîrzê. Vê carê hincî bi sirr û nezer bû, hindikî nazikî nazdar bû û kurê dayê pîrê bû, xwarzê Avdelomera bû. Ev Avdelomera Ev wî wextî pîranî bû. Mala Şemsaniyê bû. Belê. Ha pîranî bû wî wextî. Vê carê firma dîsa rabûn tengavî wekî wekî çawa niho. Avdel Omera rabû gote xwişka xwe gote pîrê. Got bila Mîrza navê wî Mîrza bû. Bes tî nas kî ber dilê dayika xwe jin gotê lavişkê min. Wek navekî nazik. Belê. Lavişkê min. Got bila li gel min bêt, her sebra min pê bêt. Wextê no ev Hecî Omeran bi navê Avdel Omera ye. Hecî Omeran. Hecî Omeran Avdel Omera ye. Belê. Vêca li wê dirê Xwedê Teala gotibû Avdel Omera gotibû bes tu bes ber sebra min tu jiyê xwe neleqî. Ji qonaxê mal neleqî vê dirê. Wextê heta çî wextê şer ço şerî çî wextê betal bû ez dê bes sebra min bite bê. Vê car rojekê ser Evdil Omera bû tengavî û tengavî giran bû ser dilê wî nesekinî ew jî xwe berda. Evdil Omera nezanî hingî hate kuştin. Laviş hate kuştin vê dirê. Îca pîrê jî gote çend caran min gote te. Bêje dirêj e serê vê em heke hemê bêjin yanî vê Ma çekê bo me bêje li gel. Li gel. Belê. Ewil ya wê her du sebeqêt ewil dê bêjîn. Belê. û berê xwe bida şeka nûranî li wê mezin meydana melka mêranî û yar û birê da li weke dînana biselînên kovana dilê min loy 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 lo. Û pişta xwe bi derdê daniyê neca xêr me bibe em xwe birevî loy loy. Eyla pêş êkî liş nedîtî werim çî laşika nûranî tav bikin. Em û yar û birêt axretê desta te bikin. Û berê xwe bidin laşika nûranî wê mezin meydana melka mêrayê. Her ne celsa kaniya stî dest û çava mor bikayan û yar û birê daxilan derge dîwana li wan bir ku sîna bikan kovana dilê min loy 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 lo. Heyetkarekî xalê venegeno xêr û xweşê dinya bi xwe re birên. Belê di dayika pîr hêlan Ey govana dilê min loy loy loy. Saet xweş înşallah her dek her saete baş. Jîn û ev nêzîkî heft salî bite laliş. No çî bête bola bête kirin yaşe da pîroziya vî cîh bîn yaşe. Bo lalişê? Belê bo lalişê bijîn ji hikûmet xelkê seredana vê derkê diketin çî biketiya baş pîroziya vê. Xudanê lalişê Îro roj navê Heca Mala Şîxal ye û asasa ya erdê Xwedê ye Laliş. Li vê xwe bahtire harc û xê wî da. Dilekî sax ke sax dileka êke ber çê û dile vê ne bit na. Belê. Kî bi reîsê de bit. Xarca dil û dilê ney sabit nacan. Em ekîd ekîd ekîd. Kesê dilê dil û devê tî rast vê malê ney safî bit ew nacah nabe. Belê şêx pişt perde çi perde yani tiştekî heye stranek bi navê pişt perdê tiştekî heye. Ha. Em tu bêjî em ew keyn. Ez ê xatirê ji bînerê xwe xwazim em ê li gel te bi dimayê kînîn. Bile. Belê bînerê hêja lê keş dimayê gelekê ji bername mor ku vê xelekê de ji mêvanekî herî hêja ew jî xatirê ku cewê xatûna Fexra bû lê lalişê. Hêvîdarên ku hidmek bi sax û silamet bitin û eşî dirêj bitin û her heb heta xeleke dî û çarşembeke dî mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin. Belê Şêx heka tu bo me pişt perdê bêjî û em Ya ser çava, ya ser çava, gel xêra te ser sera ser çava, misteadî hurmeta Xwedê min sekinî. Her sax bî. Çendî banga Xwedê wan dil damayî, çendî banga min Xwedê wan lê damayî, Felfekê ewrî re erşa nûranî xwe nûr ew alayî. Ew navê Şêxa Dişkî, Şêx Îşmanê Tadiyay Heqîqetê. Ulma yekî zêdê ulma bila got. Rûnê te ser berê saet bika. Ew dûva bê qedîm xeber bida ayat. Ka bê jî xadî kî mêraya qîveta te ra ser da. Ew xwedaya rûna ser xwe da ne belê ne ber xwedaya. Hol hola silane zîda hola. Min dilêd melûla çendî banga min ev xwe bi wan dilêd melûla. Felekê ewr sala şanûranê girî şewqa aya. Xirabê xadime vê şêx şêxî heqîşbanit adiya pêk yekî zêdê ilme bila bête celsakan ya spî java orga.